Temaşevanê jî êdî em ê hewl bidin dîmenê siyasî Iraqê bi taybetî pêşveçûnê niha ku hûn jî dişopînin. Ewa me bo gotî ewa zanyarî ne, ewa rastiyeke li ser erdê heye. Bêguman hem çarçoveya hevbendiyê aliyên di nav de û hem Rewta Sedir li dijî hevdu daxuyaniyan didin, bi tawayekê hevdu qebûl nakin li ser erdê. Birêz Heval Zaxoyî nivîskar çavdêrê siyasî ew li Dihokê digel me ye. Kak Heval dema te baş be. Êdî rewşa Iraqê bi vî awayî ye weke tê gotin geşke mirîşke reş e. Êdî her du aliyên serekiyên şîeyan hevdu qebûl nakin, navbeyên kariya derve jî qebûl nakin, berdewam hevdu tometbar dikin. Yanî pêşveçûnên herî dawiyê yên tund in, yên dijwar in. Tu çawa dibînî gelo vî dîmenî? Belê silav bo te û bîneran. Bi rastî rewşa Iraqê ne ji niho. Ev tiştên û ke tête kirin li Bexdayê vedigerit bo sîstemî, sîstemê siyasî. Anku ev sîstemê siyasî ev ê li Iraqê hatiye danan ji sala 2003 û heta evroke ev sîstemê he li ser bingehekî xelet hatiye deynanê, ser bingehekî şaş hatiye deynanê, çi bi zanebûn bit yan ne bi zanebûn bit, lê encam ew e ku li ser sîstemekî şaş hatiye deynanê. Ev hevrikên hene ev ê ji 2003 û heta nûke hikûmeta pêk tînin li Bexdayê ku dibêjin ewa hikûmetên Wetenî yan hikûmetên hevgirtî, ev hikûmetên he ne hikûmetêt wetenî ne, ev e hevrik in li gel êk dirîn nexarê û ev hevrikêt henê jî berjewendiyêt malî, berjewendiyêt siyasî, berjewendiyêt berteng wana kom dikin û di navbera wana de herdem hindek îtîfaqiyet siyasî hebûne, ev îtîfaqiyet henê, ev peymanên siyasî di navbera wan de Ne li ser bingehekî destûrî bûye. Ji ber hindê di demekî kur de ev îtîfaqiyatê tenê di nav bera wan di navbera wan de dihelweşin. Ji ber ku ne li ser bingehekî destûrî ne, ne li ser bingehekî zanistî ne, ne li ser bingehekî wesan in ku bên xizmeta dewletekê yan xizmeta welatekê bête kirin. An ku bi dîtina min Iraq evroke yan ku eve 19 sal e Iraq ne bi sîstemê dewletê û ne bi rêka dewletîniyê tête birêvebirin, belku em dikarîn bêjîn bi reng bi şêweyê îqtaiyên siyasî, derebegiyên siyasî tête birêvebirin û ev rêvebirina hinê jî mixabin encamêt wê eve ne. Belê tu zanî li Iraqê helbet destûr heye, destûr piraniya xelkê Iraqê deng daye, mîkanîzm hene heta ev îtîfaqê û rêkeftinên siyasî jî bo pêkînana hikûmetan di navbera Kurd û Şîeyan, Kurd û Sunneyan, aliyên bi bandorên Iraqê bi hemû pêkhatan ve hebûye lê li ser erdê weke xwe nehatiye bicîkirin. Dibe ev e sedemek be heta vê gavê reş bi vî awayê bi taybetî jî bi cinekirina destûrî. Kewata tu nabînî gel û mîkanîzmê heyî bes îradeyeke cidî Bo çakiya îdarekirina Iraqê nîne. Bi taybetî eger em behsê Şîa bikin ku piranî ne cumgên serekî yên deselatê li Iraqê bi destê wan de ne. Yanî heger her çi ba ew de gehne van nakokiyên ku niha heye. Ez nabînim di mumkin de, ez nabînim di şiyan de ku grûpên siyasî yên Şîe ku piraniya wan jî grûpên îslamî ne. Ez nabînim ku ev e bişên bikaribin ku Iraqê bi rê ve bibin bi wê şêwazî ew ê cenabê te fermûyî. Ne, ne mumkin e ji ber ku hewiya netewî, hewiya weteniya Iraqî nemaye. Hev hewiya henê hatiye dabeşkirin li ser dewletên herêmî. Hindek ji van grûpên siyasî xwe dibînin grûpên siyasiyên ereb û îmtidada wan a bi dirêjiya wan a ya dîrokî erebî ye, ew jî wekû teyarê Rewtê Sedrî. Ji rexê dî ve evên welaî ku wela wan a bo Îranê ye, bêguman dema biryar ji derveyê Iraqê tête wergirtin û biryar Ji derve bo van grûpên siyasî têt wekû tiştekî mistewred, tiştekî gelek zehmet e evroke ku ew grûpên siyasî evên wela awa ne Iraqî heta nûke gelek ewamirêt xwe ji dervey welatî werdigirin, ne mumkin e ew îrade peyda bit, îradeyeke wetenî ya rasteqîne ku bişên. Bi wê îradê vê Iraqê bi rê ve bibin û ji vî mustenqeê henê bînine derê. Ji ber ku heger em berê xwe bidîne ji sala 2003 heta evroke çi werar çênebîye berev baştir, her werareka çêbûyî berev xirabtirê çêbûyî. Ji layê xedemata ve, ji aliyê siyasî ve, ji hemû aliya ve rast e. Grûpê mezin û grûpê bi hêz li Iraqê ev ê hukimdar ku şîe ne. Lê eger tu bêyî û berê xwe bidiye roj cinûbê Iraqê tu dê berê xwe bidiyê yanî piraniya xirabî ya di aliyê xedemî de ya di aliyê siyasî de ya di aliyê emnî de hemî li cinûbê Iraqê ye yanî li parêzgehê Nasirî ye yan Besra yan Dîwanî ye yan Semawe ev deverên hene hemû tu ber xwe bidiyê Belê, belê hikayeta Kak Heval ewa tu dibêjî dibe eve kevna ji pêk be ser demê dirustbûna dewlata Iraqê heta vê gavê hatibe her hîç desthelatekê li Iraqê nekariye bêguman bawekî nîştîmanî Iraqê birêve bibe li gor hemû pêkhatan be bawekî tewafeqî be ku tu zanî Iraq welatekî fire pêkhate ye kewata di çarçovê ewa niha em bînî aliyên şîan li hev dû nakin weko te gotî destêwerdana welatên herêmê heye dibêt welatên dûrtir jî hebe. Û di nav xwe de bi vî awayî ne. Gelo çarenivîsê vî welatî dê berev kî be çi diyane? Bi rastî eger tu bêyî û van van rojên borîn tu berê xwe bidiye danpêdanên Robert Ford ku Robert Ford di wextî de sefîrê Emerîkî bî li Sûriye û herwesa li Cezayîrê û baş tête bîra min ez wî demî li Bexda bûm ew midîrê mekteba siyasî bî li sefara Iraqê li Bexda demê hakimê medenî Paul Bremer hakim hikumdar bûye li Bexda. Teb'en ew di îtirafatê xwe de dibêjit an ku di muzekeratê xwe de dibêjit ku ev sîstemê li Iraqê hatiye deynan yê siyasî sîstemekî xelet bûye. Teb'en min ji berî niho jî gote cenabê te du tiştê di vî babetî de heyîn. Yan bi zanebûn hatiye kirin ku ev sîsteme hosa bête deynan yan jî Emerîka ne duristî rewşa Iraqê dîrase nekiribû ku ev sîstemê henê bi vî rengî bête deynanê. Çimku ne meqûl bî hingê tu vê delîveyê bidî grûpên çekdar wekû mîlîşyata li sala 2003 û 2004 û 5 û 6 yanî tu vê vê delîveyê bidî grûpên çekdar vê delîveyê bidî babetê gendeliyê her berfireh bit û Teb'en Emerîka dewrekî mezin tê de hebûye di vê mewzû'ê heda çimku belku çav neqandinek kiriye hîngê çiya û dikarî ev ev babetê henê bi vî rengî bi vî şêweyî bi rê ve neçit lê wesa bi rê ve çû eve Robert Ford dibêjit ji ber hindê jî dibêjit ne mumkin e ku ev sîstemê siyasî evê nûke em dibînîn li Iraqê berdewam bikit diviya bête guhorîn û bi dîtina min jî û heseb û li gor van xandinêt me evê nûke em Li dîvçûnê tê de dikîn li derbareyê Iraqê çi li Berîtanya be çi li Amerîka be we diyar e îradeyekê heye ku sîstemê siyasî li Iraqê bête guhartin çimku ne mumkin e Amerîka jî qebûl biket ev cihûdên wê û ev bizava hemî kirî li Iraqê hemû belaş biçit. Belê êdî Iraqa tu zanî her tiştek mumkîn e em ê bizanbîn gelo wê rewş çawa be. Êdî birêz heval Zaxoyî nivîskar û çavdêrê siyasî li Duhokê. Spas.